Ji bo cara duem hemû aliyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê îro li bajarê Qamişloyê li hev kom bûn. Navenda Firat ya Lêkolînan îro li Qamişloyê komxebateke yekrêziya Kurd li ser sê xalên girîngiya xurtkirina yekrêziya Kurd, aliyên neteweyiyê belgenameya Konferansa Yekrêziya Kurd û rola Kurdan li Sûriyê dar xist. Di wê komxebatê de hemû aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê beşdar bûn. Di nava kêmtir ji mehekê de eva cara duem e ku ENKS û PYD û partiyên din li hev kom dibin. 26 meha derbasbûyî Konferansa Yekrêzî û Yekhelwîstiya Kurd hatibû darxistin. Hevrê nija derbarê ew komxebata ku îro li bajarê Qamişloyê hatiye sazkirin û hemû aliyên siyasiyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê li gel hemû çînên din yên civakê, rewşenbîrin, nivîskarin, lêkoler hemû tê de beşdar bûbûn. Em hinekî ser naverokayê bisekinin birêz Doktor Abdulîlah Mistefa berpirsê Navenda Firatê ya Lêkolînan li gel me ye. Doktor dema baş ez bawer im îro ev komxebata jî her ji aliyê we ve hatibû rêxistin. Di komxebata yekrêziya Kurd de awayên xurtkirina yekrêziyê, parastina wê çawa hatine gotûbêjkirin? Dem baş, spas ji bo vexwendinê. Bi rastî wek we anî ziman nêzî mehekê li ser konferansa yekrêziya Kurdî dibûre. Ew konferansa pîroz ya bi rastî ku xewna çendê sala bû ku hizr û ramanê Kurda bi rih û can li benda dixana spî bûn ku bi rastî ku ew yekrêzî bê li darxistin û bi rastî 26 meha Nîsana borî li Qamişlo hat rêxistin û bi rengekê wek Kurdistanî em dikarin bêjin bi rê ve çû ji ber hemû aliyê Kurdistanî lê hazir bûn piştgiriyekî pir mezin ji hemû aliyên siyasî ji tevahiya Kurdistanê jê re hate kirin. Ew yekrêzî me got ji bo ku wilo di xêza xwe girtî de nemîne yan jî di halekî wilo qeşayî de nemîne me hewl da ku em wek navenda Firatê hinekî yanî rêvekin ji gotûbêja re ji hatina siyasetmedar, akademisyen û rewşenbîr û endamên civaka sivîl ba hev gotûbêjeyên li ser wê konferansê hinekî şiroveyên berfireh ji xalên girîng ê wê pelgenameya wê konferansê bi rastî yanî tiştekî baş xweş rehet û diyar bû ku her kes Hezker e, her kes piştgir e, her kes dilxweş e ku yanî ev yekrêziya hanê li derketî. Îro kombûna hemû kesan çi kesê dawe ji lêr hatibû şandin bi rastî bi dilekî germ beşdar bû. Semîner hatin lidarxistin. Tevahiya kesê hazir bi dilekî germ û Doktor, hûn dizanin dema ku kongra yekrêziyê biryar bû were darxistin gelekî dirêjî kişand heta ku hemû alî razî bin, tê de beşdar bin. Komxebata we jî li gorî vê yekê ku hemû aliyên siyasî tê de beşdar bûbûn, her wisa li çînên din weke we jî gotê rewşenbîr û hunermend û nivîskar û rojnamevan beşdar bûn. Çiqasî zehmet bû yan dirêjî kişand ev karê we? Bi rastî wek me anî ziman piştî ku ew konferans hat lidarxistin êdî rehetîk çêbû di danûstandina newa nema wek ew asta berê zehmetî berî ku dikişandin heta alî diçûn cem aliyê dî yanî heta em dibihîzin hevdîtinên cuda cuda çêdibin çûn û hatinên aliyê siyasî be li cem hev çêdibin Gotûbêj em dibihîzin çêdibin heta di belkî di kewalîsê girtî hinek haziriyên giring û muhim belkî tên nîqaşkirin. Yê me bi rastî ev vexwendin wextê ku me şand û haziriyê ku me kir di di demekê ne pir dirêj hewdanê komkirinên programa vê komxebatê vexwendinên hatin şandin ji kesayetiyê beşdar e bi rastî bi dilekî pir rehet bi coşekî pir giran û mezin û giranbiha tevlîbûn çêbû û yanî ji hemû aliyên siyasî, kesayetî, civaka sivîl her kes bi dilekî germ û rehet. Baş e. Doktor, yek ji encamên kongreyê ev bû ku êdî Kurd bi şandeke hevbeş berê xwe bide Şamê. Hîç behsa vê yekê hate kirin tê de ku wê kîngê bê ragihandin û ji çend kesan pêk were? Bi rastî ev ne mijara yanî gotûbêjeyan dindirê wê komxebatê bû ji ber ku serenavê ku me yanî me xistin programê vê mutedayê bi rastî me hewl da ku bi rengekî zanistîk akademîk em nêzîkî. Hinek xalên di hundirê pergeyê, hinek rewşa heyî, hinek nîqaş bê ser kirin, asoyên pêşerojê bên guftûgoykirin. Ema di di derbarî vê yanî wefda yan jî ev nûnerên ku amadehî ji bo we tê kirin. Bi rastî yanî em dibêjin di demek nêzîk de yanî guftûgo tê kirin ema ne mijara komxebatê. Baş e. Li gorî naveroka komxebatê ez hinek pirsyaran bikim. Behsa vê yekê hate kirin ku çi xeteriyek li ser yekrêzî û encamên kongra yekrêziyê heye? Yanî xeterî yek jê ku bimîne hew gotin li ser pelgeyan nekeve pratîkê. Yanî me hew da ku ev komxebata hinê hema belkî ne gava yekem be lê yanî em duê em wî alî diherin aliyê ku em liv û tevgerekê çêkin. Ev yekrêzî bê parastin ji hilweşandinê, bê parastin ji ji xemsariyê û ji bêxemiyê. Yanî bi rastî Hewldanek bi vî rengê hanî yanî ji ne ji navenda Firatê tenê xwestin ji hemû alî aliyên siyasî, ji hemû saziyên civaka sivîl, ji ciwanan, ji jinan, saziyên rêveberiya xweser, ji kesayetiyan, ji akademîsyanan her kes bi rastî em vêna pênase dikin bi vî rengê hanî ku ew yekrêzî erkeke siyasî, civakî, exlaqî ser milê her kesî bi rastî ku bi vî rengê hanî Ra ji barê wê na û ximayê na. Baş e doktor, gotara Xatûn Îlham Ehmed min guhdarî kir di komxebatê de dibêje rastiyek heye ku cudahiya fikir bandorê li ser tifaqê dike. Merema wê çi bû yan çi cure cudahiyeke fikrî heye ku hes bi metirsiyê tê kirinê? Yanî bi rastî di jiyana siyasî de ramanên siyasî ji hev cuda hene di go şêwazên hin partiyên siyasî hin pêleyên siyasî ne wek hev bifikirin hinek te dî em zanin hinek alîgirê çep in hinek rast in hinekî oldar in hinek demokrasiyan hinek lîberal in welhasil yanî dibe ku texmînen ev meselê hanê bi rengê ev dibistanên fikrî di hundirê pêleyên siyasî Bêguman wê wê bandorekî li civakê bike ku dibe grûp grûp û ev grûp grûp wextê ku cudahî di nava de pir bibe bêguman wê dûrbûnek çêbibe wê wê demê dibe sedema ne yekrêziyê sedema ji hev dûrketinê. Şikandina va xetan şikandina va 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 xetên heyî bêguman hat kirin. Metirsî heye ku di bi rastî jî yanî ev fikr û ramanên cuda cuda wê yekrêziyê têk bibe. Lê em wek navenda Firatê lê fikirîn ku bi rastî tê xwestin ji her kesî ku êdî parastina wê yekrêziyê bike bi çi awayî. Belê. Xaleke din ya naveroka wê komxebatê derbarê rola Kurdan li Sûriyê bû û misogerkirina mafan di destûrê de. Hûn dizanin hetanî niha gavên ku hatine avîtin tenê ji aliyê Kurdan ve hatine avîtin. Lê pêgeha destûriya Kurdan di destûra nû de çawa hate nîqaşkirin? Yanî bi rastî di vî mehwerî mehwerî herî giring di nerîna me de û ya herî serkeftî bû nîqaşê wê na mehwerê siyemîn ku eynî vê mijara cenabê we anî ziman bû mehwerê yanî nîqaşê. Di di xeleka xwe yî destûrî de bi rastî amaje bi ser wê na hat kirin giringiya têgihiştina rihê destûrî, cewherê destûrê bi giştî mamoste Mûsa Mûsa baş ser vê rewşa xwe sekinî û hişyarî da hêzên Kurdî ku ji van meseleyên yanî di avakirina destûrê bi rastî him baldarî tê xwestin, him têgihiştin tê xwestin, him jî yanî zanebûneke di yasayên yên rêveberina dewleta yanî statuan bi rastî bi rengekî baş berfireh şîrove kir û bibe dibe ku bibe bingehekî ku ku mero bi rastî wê şanda hanê têgihiştinekî baş di van mijarê hanê de bi dest bigire di xalên destûrî de nîqaşekî bi rengê hanê bê kirin. Bêguman elana destûrî ku ana hatî yanî wek bê bûyî belge li Şamê nerazîbûnekî pir berfireh û mezin xwe anî. Sîstemek eynî sîstema dî ketî çûna wî sîstemê hinek cil û bergê xwe û belkî hinek meselê şekilî hatin guhertin ema rih û cewherê destûrî nehatî guhertin. Ev na yanî em karin bêjin balekî yanî barekî dide ser milê tevgera Kurdî û ez bawer im ku hemû pêkhatên Sûrî jî çavê wana li vê liv û tevgera Kurdî ku karibe. Wî ruh û cewhera destûrî ya heyî bi rengekî dewletekî durist, dewletekî ku her kes xwe bihewînî, dewletekî ku ne cihê istibdadê bû, cihê zilmê bû, cihê sitemkariyê. Gelek spas dikim doktor ku li gel me bûn. Spas bo birêz Doktor Abdulîlah Mistefa berpirsê Navenda Firatê ya Lêkolînan li Qamişlo gel me bûn. Her bijîn.